دهر ولاتکی ده ji dîrokê heta roja me bûyerên dîrokî qewmîne. Li hin welatan şopên şaristaniyan di nava rûpelên dîrokê de veşartî namînin. Bermahiyên wan dibin delîlên hebûna wan û rengîn dikin çanda welatan. Bahar tê bi ser welatan de, dixemilin çiya û zozan. Bermahiyên ji şaristaniyan pirî caran peywira biharê digirin û dixemilînin derdorê. Rengekî li xwezayê zêde dikin û temam dikin welatên tabloyî. Li her bajarekî Kurdistanê mîmarî û bermahiyên dîrokê dibin nîşaneyên bajaran. Çîrokên bajaran xweştir dikin carnan. Bîra gel û civakê zindîtir dikin. Li Bakurê Kurdistanê yek ji bajarên ku bi dewlemendiyên xwe yên dîrokî balê dikişîne ser xwe bajarê Samsûrê ye. Bi hin mîmariyên xwe berê gelek dîroknasan dide xwe. Yek ji wan bermahiyên navdar jî bajarê Bêsniyê ye. Daneyên di derbarê dîroka bajarê kevnar de di salnameyên Asûriyan de dinivîse. Dîroka bajêr a berî Asûriyan mixabin hêj nezelale. Li gor qeydên dîroka Asûriyan ji berî zayînê di sed sala nihan de jî bajarê kevnarê Bêsniyê hebû. Ev bajar ji berê zayînê heta roja me şahidiya gelek şaristaniyên binav û deng kiriye. Ji wan şaristaniyan yên ku tên zanîn Asûr, Hitit, Urartu, Komagene û İmparatoriya Romayê ye. Ji ber cihê wê ku li ser kaşekî dimîne û avhewaya herêmê gelek şaristaniyan berê xwe dane bajêr. Di encama gelek şer û pevçûnan de gelek caran şaristaniyên ku bajêr bi rê ve dibin guherîne. Di nav rûpelên dîrokê de yek ji taybetiyên bajarê kevnar ku balê dikişîne ser xwe navê wê ye. Li gor hin çavkaniyan Bahesna, Behesnî, Behîsnî û Bihiştî hatiye nivîsandin. Hemû şaristaniyan jî wekî cihekî bihiştî pê nasekiriye navê bajêr. Heke mirov tenê li navê bajêr jî binêre, eşkere derdikeve holê ku ji pêşiyên Kurdan maye bajarê kevnar.
Di nav bajarê Bêsnî de gelek cihên ku jiyana civakê nîşan didin hene. Li derdora bajarê ku li tehtekî hatiye avakirin, hemam, pir û keleh heye. Her wiha bajarê Bêsnî wekî navendeke bazirganî jî hatiye bikaranîn. Geleha bajarê Bêsniyê bi qasî 2 kîlometreyan ji navenda navçeyê ya roja me dûr e. Sê aliyên gelehê bi zinaran têne pêçandin. Geleh li ser kaşekî tûj hatiye avakirin ku li dijî êrişan parastina gelehê hêsantir be. Tenê ji aliyê başûrê gelehê mirov dikarin hilkişin ser gelehê. Herçi qas di derbarê gelehê de agahiyên zelal tune bin jî tê zanîn ku di sed sala sêzdem de geleh hatiye qayîm kirin. Li derdora bajarê Bêsniyê mizgefteke dîrokî ya bi navê Kurşunlû heye. Mizgeft li herêmê wekî mizgefta Hecî Zeyrek axa jî tê binavkirin. Piştî salên 1960-1965 navenda bajarê Kevnar guherandine. Navenda bajêr anîne deştê û piştî vê guherînê bajarê Kevnar bi hilweşandinê re rûbirû hatiye hiştin. Herçi qas hin caran hatibe nûkirin jî mizgeft ji ber bêxwedîbûnê hin aliyên wê hilweşiyane. Her beşeke bajarê Bêsniyê xwedî dîrokeke qedîm û mijarên giring e. Lêbelê ji ber ku xwedî lê nehatiye derketin û di derbarê dîroka wê de lêkolînên têr û tije nehatine kirin, dîroka bajêr û giringiya wê zêde nayê zanîn. Bi taybetî jê di bajarê Kevnar de ya ku balê dikişîne ser xwe, hemama ku li nêzîkî bajêr hatiye avakirine. Derbarê dîrok û sedema avakirina hemamê de agahiyên zelal tune ne. Wextê mirov berê xwe dide hemamê, ji mezinahiya hemamê mirov dikare giringiya ku dane hemamê bibîne. Di avakirina hemamê de kevirên spî yên hişk û tuğla hatine bikaranîn. Gelek beşên hemama ku çargoşeyî hatiye çêkirin hene. Odeya sar, odeya têndayî û odeya germ ji hev veqetandîne di nav hemamê de. Herçi qas qubbeya wê negihiştibe roja me jî, ji mîmariyê tê fêmkirin ku qubbeyeke hemamê hebû. Di roja me de banê hemamê hilweşiyaye.
لگلفەیەکێ jî ji ber ku hemam ji kevirên qayîm hatiye çêkirin, dîsa jî hebûna xwe diparêze. Ya rast, heke hemam wekî beşên din ên bajêr bêxwedî nehatane hiştin, bêyîk û zerarek bigihîye dê bigihişta roja me. وقتی مرۆڤ بەری خۆ دەدە باژارێ بێسنیێ، مرۆڤ bi rehetî dibîne ku bajarekî mezin û qedîme. Gelek beşên wê yên ku hêj di derbarê wan de tu agahî tune ne, hê jî li ser biyanin. Di gelek cihên bajarê bêsnî de mirov rastî bermahiyên dîrokî tê. Lê mixabin ne derbarê wan de tu agahî hene, ne jî xwedî lê derketinek heye. Heke bajarê bêsnî nel welatê me lê li herêmeke din bûya, dê bihatana parastin û dê bibûye muzeyeke servekirî. Lê mixabin bermahiyên sed salan ên dîrokî dibin perçeyekî polîtîkeyên pişaftinê û hewl didin roj bi roj dîroka gelê Kurd bêjbîrkirin.